Dêya min Paskovî ye. Derî hat girtin û giriya bi zimanê daran. Dûvre derî vebû û îja giriya bi zimanê hesin. Derî çû li hinda dîwêr sekinî. Tirsê kolmikek li hundirê zikê min xist. Devê min giriya û giriyê derî biliya. Xecûkê got, hiş be, ez ê ji te re bafrokekê çêkime. Dengê giriyê min çû hinda yadê. Lingên yadê raviya û hat hinda min. Ewil lingên yadê hat, dûvre yadê hat. Yadê û lingên xwe li ber min sekinîn. Serê yadê daket, hat ber serê min. Destên wê rahiştin min, lingên min bilind bûn û erd ji lingên min dûr ket. Hilma yadê nedisekinî, ket nav porê min. Êdî porê min jî nedisekinî. Ew tiştê di nava min de bi hilma yadê aş bû û giriyê min biliya. Yadê got, kê ji we ev lawik bi girî kir? Lê xecokê, tilîkên xecokê xirtînî ji meqesê anî û devê wê got. Bi vî xwedakî ez bafrokekê ji hurrim re çêdikim ji bo negirî. Barûte jî bi zirzî derî digire ji bo hurrim bitirse û bigirî. Destên yadê ez danîm erdê û lingên wê berra barûte dan. Di pacê de destê yadê li qûyna barûte xist. Barûte bi ken got. Ay, tapikên yadê qûyna min êşand. Ay, tapikên yadê çiqas nermin. Ay, lingên yadê li erdê dixistin. Hişk û bi lez, eyn wek tapikên li qûyna barûtê dan. Nermik nermik li erdê dixistin. Binê lingên yadê nermikin wek kefa destê wê. Nermik nermik diêşîne gava lê dide. Canê erdê jî wek qûyna barûte diêşiya. Lê nedigiriya. Erda êşiyayî rahişt yadê û ew anî cem min. Destê yadê ji bizmika derî veqetiya û derî dîsa bi zimanê hesin giriya. Destê yadê hat ket nava porê min û giriyê min biliya. Lingên yadê çûn. Destên wê jî çûn û ez bi destên yadê re çûm ber wêneyê hilkişiya bo ser dîwêr. Lingên min ne li erdê bûn û êdî nedigiriyam. Yadê jî nedigiriya. Ew dengê pozê yadê dihat. Pozê yadê dipeyivî. Wek vê Paskoviya di televizyonê de gihayî dixwe. Dêya min Paskovî ye. Serê barûte di pacê re hat hundir û wî got. Çavên yadê ezman e, ewr tune be jî baran jê dibare. Destê yadê boçika cixare ji xwelîdankê rahiştê û avêt serê barûte. Boçik di rê de betilî û bêyî bigihe serê barûte ket erdê. Duman li hewayê bû marek cûnik û mar xwe li hev bad dida. Devê yadê pif kirê. Duman belav bû û mar çû cihê çavên min ew nedidît. Serê barûte di pacê re derket çû. Gotinên yadê jî di pacê re derketin û dandû. Heke tu ji kotan bêhtir neewtî ez çi bim. Kotan îro qet napeyive. Di cama pacê re rûniştiye. Serê wî li ser lingên wî û lingên wî li ser axê. Wexta kotan zilamên cilşîn û bi tiving dibîne diewte. Lêgava min dibîne tariya wî dilîze. Lingên yadê meşiyan. Wêne û dîwar nêzî min bûn. Bavû di wêne de ziq li nava çavên min dinêrî û devê wî nedipeyivî. Serê min çû ber dîwêr. Devê min çû bi simêlê bavû bû. Bêhna maçên yadê jê dihat. Destên bavû ez hembêz nekirim. Evên hanê wexta destên bavê min xistin bin axê, giriyê yadê dirijiya hundirê devê wê. Destên bavû ji bin axê derneketin û nehatin ez hembêz nekirim. Dîsa devê min giriya û lêvên yadê ketin nava porê min. Ewil pozê wê peyivî. Paşê devê wê. Hiş be hurrim, heke tu bigirî bavê te wê bicemide. Ma tu dixwazî bavû bicemide û mişk goştên wî bixwin ha? Ma tu dixwazî mişk goştê bavê hurrim bixwe? Dengê min di qirika min re hilkişiya, qirika min êşiya. Paşê dengê min ket devê min. Êdî qirika min nediêşiya. Devê min tijî deng bû û lêvên min vebûn. Yadê, min dîna erdê, ez ê herim mişkan bikujim. Bila nekevin bin axê û destên bavû nexwin. Yadê got, lê xecokê, zû were biskekê rahêler hurrim, kîv li ser êgir şewitî. Xecokê got. Yadê, ez niha bafrokekê ji hurrim re çêdikim. Bila bafrok biqede, ez ê wî bibim hewşê, bila bafroka xwe bifirîne. Dengê yadê qeherî. Tiştek dizikê min de ricifî û devê min dîsa giriya. Xecokê lênûsk danî erdê, serê minarê dirêj bû. Çû dawiya lênûskê. Dêya min Paskovî ye. Di televizyonê de
gihaşinkê dirave. Şêr jî li dû wê dirave. Pozê xecokê jî wek ê yadê dipeyve. Destê wê bilind dibe û meqas ji ser çonga wê dadikeve. Dêya min pazkovî ye. Televîzyon sekiniye û pazkovî dirave. Şêr difire. Pazkovî dibin şêr de dikeve xwarê û giha dieciqe. Tilîkên xecokê û devê meqasê bi hev re vedibin. Dêya min pazkovî ye. Devê wê di hundirê devê şêr de wenda bûye û nikare gihayê bixwe. Devê meqasê û lingên pazkoviyê diperpitin. Lingên pazkoviyê valahiyê dibirin. Meqasa xecokê jî kaxizê. Lingên pazkoviyê pihînan li televîzyonê dixin, televîzyon wernagere. Dêya xecokê minare ye. Meqasa xecokê kaxizê dibire. Minare dilê nûskê de werdigere û devê min dîsa dest bi girî dike. Tilîkên yadê hêsirên min paqij dikin. Bêhna bavû li dewsa tilîkên yadê dimîne. Erd hêdî hêdî dimeşe û ji lingên min dûr dikeve. Kovan Baqî.